Erdnîgariya di navbera herdu çemên Dicle û Feratê de bi destê artêşa barbar û qirker di nava gola xwînê de digevize. Dewleta Tirk a dagirker ev pênc roj in çavkaniyên jiyanê yên zêdetirî 5 mîlyon welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê diroxîne. Artêşa hov ku ber mahiya Împeratoriya Osmanî ya xwîndar e, ji bilî hedefgirtina jêrxane û deverên xizmetguzariyê, komkujiyên hovane li dijî parêzvanên herêmê û sivîlên masûm pêk tîne. Dagirkeriyê doh careke din li pêşiya çavên cîhana ker û lal, tundrewî û dîroka xwe ya bi xwîna gelan dagirtî da der. Doh di demjimêrên ber êvarî de dagirkeriya Tirkiyê di çarçoveya planên xwe yên qirkirina gelan û tunekirina projeya Rêveberiya Xweser de li gundê Mestûrê yê navçeya Eyn Îsayê komkujiyek hovane pêk anîn. Dema ku zarokên bi navên Nadiya El Eyaş 10 salî û Elî El Eyaş 9 salî di hundirê mala xwe de bûn, top bi ser wan de hatin barandin û di encamê de herdu zarok şehîd bûn. Doh bi hêlhatina tîrêjên rojê re pênc jinên kedkar li navçeya Zirganê berê xwe dan nava zeviyên xwe yên çandiniyê da ku bixebitin. Di dema ku her pênc jinên kedkar xebatên çandiniyê dikirin, bûne armanca topbaranên bêserûber ên dagirkeriyê. Di encamê de pênc jin birîndar bûn û yekê ji wan herdu lingên xwe ji dest dan. Roja 8ê Cotmehê jî dagirkeriyê akademiyeke asayîşê li Dêrikê kir hedef û komkujiyeke hovane li dijî parêzvanên ewlekariya herêmê pêk anîn ku di encamê de 29 parêzvanên rûmetê şehîd û 28 birîndar bûn. Bi heman awayî li gundê Til Hebeş ê navçeya Amûdê jî şeş endamên hêzên ewlekariya hundirîn şehîd bûn. Li herêma Firatê û Cizîrê jî dîsa di encama bombebaranên dagirkeriyê de zêdetirî heşt sivîl şehîd.